Ji bernama Jin û Jîn dembaş temaşevanên hêja, îro jem li kolanên Amedê li Sûrê mêvanek me heye Bîrsen Güneş, li ser jinên Sûrê pirtûk nivisandin, jinên Sûrê çi dikin, çawa dijîn, najem biçin ba mêvanê xwe em serî wî bidin nasîn, paşê derheqê pirtûkê ji me çi dibêjin kerem kin em bev re biçin. Merhaba. Merhaba, merhaba. Tawayı başı bir sene var. Spas çamani Başı, spas her hebi, revşate çi? Başı. Avacı başı inşallah. Başı, valla spas abi, her hebi. Em spas dikin ji bo mêvandariya te bi serî. Spas dikin ve zehmet de haya bir hatın. Serî de em dixwazin piçek te nas bikin Bîrsen Güneş kiye? Bîrsen Güneş kiye? Ji Amedê me navçeya Bismilê. Li gundê Sofya girêdayê Bismilêye li wê ji dayîka xwe bûm. Piştî wî wekî ku salê nota da gunda şewtandin vala kirin. Em jî koçberê Amedê bûn. Em hatin Amedê. Jiyaneka pir zehmet bû. Ne dev jiyanê dat berdanê û ne dev berxwedanê dat berdanê. Jiyana min jî nava Amedê û Bismilê da derbas bû. Ez dixwazim ek bipirsim bibore dema ku wîn nota da derbasê Amedê bûn. Di wî demê de piskirikek ça wîn malbatê ça hat pêşiya we? Çawa bêjim? Yani gundê me şewitandin, me bi zor ji gund derxistin. Me malê xwe hîş te. Em tevê cilê xwe derketin hatin. Em tevê cilê xwe em koçberê Amedê bûn. Yani jiyaneka zor bû, demeka zor bû. Ve ne dev yani bina her jinekî Kürt û bina her zarokekî Kürt me jî wê demê jiyan kir. Ne dev ji jiyanê de hat berdanê, ne dev ji berxwedanê de hat berdanê. Jiyana min di nava Bismilê û Amedê de derbas bû. Perverdeya min li Bismilê û li Amedê zanîngeha Dîçlê da min pistivistanê xwendê. Piştî wî jî di fakulteya Vekirî da rêveberiya herêmî min xedandê. Em nava Xebatê dabûn ji xwe. Salê 12 heyanî niha, yani 2012 heyanî niha ez xebata jina da me berî malê gel hebûn. Nizanim te bîra we naybîra we. Li wê derê hanî me xebata jina dikir. Ew çawa derbas bû jin daxwaza we ji we daxwaza wan ji we çi bû? Ew demdemeke pir xweş bû. Em malê gel û zan hebû, her taxekî malekî gel hebû. Em jin li wir top dibûn. Jine mesela evara mevluda didan, em diçûn mevludê wan, em diçûn davetê wan, em diçûn şînê wan, em diçûn yani gelmekî xweş hebû. Yani gelmekî xweş hebû. Ew dem pir demekî xweş bû. Jiyaneka komînal hebû. Cîrana tev hebû dinê nas dikire. Jina hebû dinê nas dikire. Lê ana evî germahiya halê em nabîne li wan doras. Ew ku sxal dikim ew li taxa Qaya Pınarê bû. Ew xebatê me li Qaya Pınarê berdewam dikirin. Em li wir bûn. Piştî wê ez hatim Sûrê. Ez çima wî germahiyê carkî de em bêjin qutbû, nava gel, an jî em bêjin cî herî mezin jî cî metropola wisa dibe? Wîn jî hanê bîne ku zanin ana em xala vî germayiyê bikin û em xala vî pergala ku li ser me em xala wî nekin em hinekî kêm bimînin. Em gava em televîzyona ve dikin em ji wan re dibêjin hanê programê jina ku çê dikin dibên kî wîn bawerî bi bavê xwe neynin, bawerî bi birayê xwe neynin, bawerî bi cîranê xwe neynin. Ji ber wî jin ji hev û dinê dûr ketin. Yani baweriya wan ji hev re nema. Gava ku em jî çanda xwe mêze dikin baweriya me bi hev heye. Em çima bawerî bavê xwe neynin, em çima bawerî birayê xwe neynin, em çima bawerî bi cîranê xwe neynin. Belê rasta herî mezin jî di em bêjin kapitalîst sîstem her tim viya dixwaze em bêjin milletê te goya işte gundê me hat şewtandin
paşi em jûra derketin aslında duwatê wê de çi heye dixwazim mirov tev biçin bajara mezin em bêjin van bînaya pêk tînin ku çanda Kurda cîranbûnê hatin û çûndin ji bo ya qut bibe. Herî mezin jî ez bawerim kî tiştek wisa heye. Rast e li gunda hani nizam te jiyan kiriye nekiriye nizanim jiyana gunda pir xweş bû. Mesela jin nal tendûrê dixiste ew cîrana wê nalê nexistin ew jî jî nal tendûrê dixiste. Diçûn beriyê mesela pez didotin. Ew cîranê pezê tune bûne şîrê xwe dixistin dîvî dida wî. Piştê ku vî gunda xira kirin, şewtan jebûnê bela kirin. Salê notê de jî pir koçberî hatin ew hatin Sûrê xwe feqîriya zêde jî ji ber wî ana Sûrê heye. Wî çand û kulturê jî ji hebûnê bela kir. Belê bir sene evvel nava jiyanê de piskirîkek çawa tu rûbirû hatî an jî em bêjin berê tu kura dixebitî? Nava jiyanê da tu Kurd bî ji xwe tu zehmetê dikişînî û tu jin bî û tu jina Kurd bî tu daha zehmetê dikişînî. Ez jî salê xebatkarê şaredarê bûm. Salê 16 da ez jî ji alî gaspê qayyum ez jî ji karê xwe hatim derxistin. Yani jê ra dibêjin KHK ez wî ra nabêjim KHK ez bim qanûnên bêhukm. Ez jê ra wisa dibêjim çünkü KHK qarşılığa wî tune ye. Hayda ben kanun hükmünden kararname. Na kanun hükmünden kararname ne ev kanuni be hükme. Bale. Vayket salan neha em hina ez ne çüme serkarê xwe. Yani ji alî hukuki. Ne sala tu derketiye? Ne sala ez derketim ez ne çüme serkarê xwe. Ji alî hukukî da jî berxwedanekî min heye hina jî didome. Bale. Miştene vel neha tu çitkî em bipirsin? Ez çi dikim wextê ku em ji karê xwe derketin ji şaredariyê derketin ji ber ku heqekî ser me mabû em li malê rû neniştin û me dervalê mêze nekir min heqekî ser me hebû mecbûr yani em cikî bigirin barê bikeve ser milê me em bikin piştî wî min di saziyê jinan da cî girte di akademiya jinan da cî girte û di rêveberiyê navçeya da cî girte û jiyana we dewam dibe. Bir sene evvel tu her tim dixebatê xwe de nava civakê de bû dema ku tu nava civakê de bû piskirîkek civak çi bû ê ku date pêşiya we? Piskirêkê civakê ez min berê jî min got nêzîka salê 12 vir de ez dixebatê jîna da me. Piskirêkê civakê nêwekeviya zayendî yani jin di civakê de xwanê nake. Dengê jinê tune ye jin nayê naskirin. İca cikî bîne ku em bêjin Sûr ve jî û alî gundê Sûrê da jî jin daha nayê nas kirin. Daha navê jinê tune dengê jinê tune ye. Ev pirsgirêkekî mezin ev de heta qarşî me. Ev şoxla ku min ser vî pirtûkê kir serxezaniya jina. Ev jî rojekî heştê edarê bû. Me kolan me belavok bela dikire. Jinekî min belavok min dirêjê wê kir. مگو افجی روزه ویا روزه کی دفش مالی بعد وین قاده حسی عداریه زمر گو ایدی تندی گو جانی مناشینه گو ناوی چیه برچیونیا زاروکی من گو جانی من پردشینه لسر من پر بالدوره کی هیچته مروف گلک خمگین ده براستی خمگین بو بله براستی جباری هری مزن لسر ملی جنایه چاره سریع بیا چیه آمجیم بیشیم مروف جن کاره چی بکه تکه و پیشا بیا مروف کاره چی بکه پیشی ام بیشن کی یعنی ام گاوا ام قلا تنبونیه بکنو قلا تنبونیه جناب بکنو ام قلا پرگالا کل سر ام قال نکن چانی زمد من نکم کم بمینن کجا حکومت غزانی جبو خو اف مالبات غزانی اف کس غزانی بina çağa bizim oyda pozisyonu kurdu binin. Herkes tel servant işteki ya nefsine herkes işteki dibine. Jiberwi Afgani naqade. Aha çekine bakade naqade çünkü da aslaki pır zahmet daye belki henki kim bebe. Böyle bir sene evvel Portugal ser jinaji taybeti ser jinin Suriye tünü ve sandı bu em doğazım çek basaviyaji bikiji mara. راسته تخوازن ام هرجيكي رونين از بفراي قال برتغال خبكم برتغال مجل ورا از ويج نشاني وابدم بله دبا ام درباسه جيك ببنها
بله تماشاوانین هجا ناجم بیرسن هوال ناواروکا پرتغالی ده چه می بپرسن بیرسن هوال پرتغال ناوی پرتغال چیه به چه آرمانجی درکته تو کاری بچه بحثا پرتغال خوبی کی؟ پرتغال من به ترکی نفساندیه به 12 جنارا هفبیونی که کور میچکر لسر غزانیان جنا و دوی پرتغال دا جی یعنی ناواروکا پرتغال متوایی لسوره در باز بود جن سوره بون غزانیا وان دچه وقتی دایه یعنی دچه آستی دایه لسروی من لیکولین کی چکر خیز بی پرتغال من سوره برگسل کی جی چکر آرمانجا سوره انجام بیشن آرمانجا جنین سوره چما سور وکی که میگو کوچبری که مازن گرته و کوچبری هم مازن زی لسر آبوری و سوسیو آبوریاوی بالدوری که مازن هشته زا شخو سور جیکی فقیر بو جیکی غزان بو گنده والا کریزی پرکو هاتن کتنه که daha جی غزانی که مازن چه بو پشتیوی ام توجی زانن سالم پازده دا پیواجوکی چه بو او پیواجوکی ناقوقی زیر سر سوره و سر جن سوره سر زاروک سوره بالدوری کی پرمازن هشتن پشتیوی ام تب زانه کی سال 16 دا قایم معاوت سر شارداریه گه قایم معاوت سر شارداری پیشی ایریجی سر سازی جنان کره سازی جنان هاتن گرتن بریا قایمان شش هفت سازی جنان هبون و سازی جنان دان جنا هم عالی حقوقی هم عالی پسیکولوژیک هم عالی بالدوری لوی دره هانی عالی کاری کی دگرتن پشتی کووانا هانی هاتن گرتن قایم پیشی چکر پیشی وان سازیا گرته وان سازیا گرته دو سوان سازیا دا سازی اولی وکره سازی اولی گام دیروکا سازی اولی مزت کن جن هندات که دبی جن evet hındır da be zaruka müzeke efraka bişo o hizmeta meribke evji xuzjin gazan bu daha ji kirna ve gazani ki kur bale nava vile kolina tada çe derkete hole ancem bejin dema kutvi lokoline kri dema ko em bejin gotimin belgeselek ji kişan diye psikrikek çava tubru rubruhati غزانی نه یعنی پرسکریه که هرمیه بله غزانی نه پرسکریه که هرمیه غزانی یعنی پرسکریه که جهانیه جروج هلاتا ناوین حیانی آسیای افریقای حیانی امریکای دکیجا چنداجی غزانی هبه دکیجا چنداجی غزانی به او بالدوری سر جنات که راسته بالدوری همید کورد که سه هم فاکتور هنه او فاکتور چنه و نوکهویه زایندی و چندا جدایی و زمان دایکی yani zaman zikmaki. Devi zaman zikmaki mevgava vi likolini ki çekir hem preskreka mazın der kat karşımın zaman zikmaki bu. Zaman em baş zanı ki jin nagizin perverdeyi. Perverdeyi kim demini? Nagizin perverdeyi nagizin saziye aboriji. Dehantar da demini. Gava vi zaman zikmaki hem berejina bile nakabe ki demini. em baş zanı ki zamanı Türkiye başa ketejiyana me. Yani diyahum izledkin, empiriyahum izledkin. Zamanı Türkiye, zamanı vanı doyayı. Zamanı perverdeyiye, zamanı tenduristiye, zamanı saziyayı. Jin berahati naçe نقاشخانه بر حدی خود ناچه سازی پروردهی جوانجی کم دمینه و ev جیکو ام جرات بجن سوسیال yardım hizmetleri nikar be xoluri ifade biken nikar harawi deri hanici jberuwi zamanı zikmaki zaman peşi ev naqabeki derkete peşiyamen ev yani min baş fahm kirdi bir konu naxda bir kitaba xuda böyle bir sene var miji Portugal tabi seride demakum girt mi çavle garan de gerek miroji nava vide şirovetkin em dğazim piçek tu bahsa yap ki ona ve Portugal teji işte maşavane me heja qazi veje من برتوکی به ترکیه نویسنده من برد خواست از بکردی بنفسینم ایکم من بوان راه پیوین کره وانجی به ترکیه
yani jimir gotin, bi Türkiye derdê gotin. Ji ber wî me bi Tirkî nivîsande. Di navê pirtûka min derîn yoksulon girinmeyen yüzü kadınlar. Yani tinebûniya xuya nake riyê jinê ye. Navê wî jî ev e. Di pirtûka min da avakirina tinebûniya Kur Hacer Fugo CHP'da ew ê nivîsekî şande. Min vî van jinakim hevpeyvîn çêkir. Ew wan mijiwan re gote xebateka min re ava heye. Got em ê alîkarî bikin ez şîrovekî çêkim bişînim. Wê jî min re şîrovekî çêkir. Parlamenterê me Halide Türkoğlu berdevkê jina. Ew ê jî têda nivîsekî nivîsandiye. Nivîskar û aktivîst Mukaddes Erdoğdu Çelik ev jî nêzîkî 5 salî di xebata jina da ye. Ew jî nivîsekî têda nivîsandiye. Pirtûka ku ez bêjim jina têda gelekî tiştî gotiye. Yek jî Necla çilû neh salî ye. Kameli nêrînê Necla mêze dike. Necla her tişt derd xîna holê. Necla yani rastiya 40 sal Türkiye kul ser jina çi qasa tundî heye tevekî derd xîna holê. Necla yani ew çawa ku em dibêjin xizanî bi nifs digere. Necla bi piçûkê dizewicê ama ji ber tunebûnî qîza xwe jî dibistanê digire, qîza xwe 16 salî ji ber tunebûnî qîza xwe jî dizewicîne. Yani di vî pirtûka hanê da ku meriv gava mêze dike tunebûniya ser jinê nifs bi nifs digere. O derbasê zarokî wî dibe, derbasê torunê wî dibe. Ev jî yani pir me xemgîn kir. Belê, bir sene evvel ez dixwazim di vî pêvajiyê çiqa demgirte ji bo we, ji bo pirtûk otoqala belgesel jî kirî bi rastî. Ji hem bêjin em belgesel jî û pirtûk jî çiqa dema te girt? Belgesel û tevê pirtûkê nêzîka heft meha devam bigirte. Ez karim bêjim ki ez dihatim çimkî gerekî min jiyana wan baş nas bikirana. Bîne berî ku gote feqîrî em ji dûrî ve dibînin ama gav em nekevin neba wî feqîrî. Feqîrî di çi astî da ye em fehm nakin. Ez can li ser spê dihatim. Ez dibû mêvanê wan, ez heyenê êvarî ji mala me bindû mêvanê wan. Ji ber wî nêzîka 6-7 meha wextê bigirte. Di belgeselê da jî belgesel da hinek Kurdî jî jin têda peyivîne wan nizanbû bi Tirkî nizanbû bi Kurdî jî daxwazê xwanîne ziman. Belgesel jî nêzîka 8 jin têda daxwazê xwe diyar kirine. Belê bir sene evvel em bêjin ji bo pêşeroja pirtûkê tê nû an jî ji bo derxistina te plansaziyê te yekê tiştek wisa heye? Ji bonî ana xebateka min na dinê jî heye, ji bonî keda nava malê çima xwanê nake. Keda nava malê ne îro em dîrokê mêzekin heyanî 5000 sal û heyanî îro keda jinê xwanê nake. Ama gava ku em li keda jinê mêze dikin ki zanîstî ji kîlera jinê derketiye. Em tev helam em pîrê xwe, dapîrê xwe, bapîrê xwe em baş zanin ki zanîstî ji kîlera wan derket. Yani ew hevîr û tirsbûnî ez bêjim em piçûk bûn şirdan jê re digotin. Li ber tavê eşk dikirin û dixistin nava avê wî hanê dixistin kîmyasal bi wî hanê bi wî avê penêrê xwe çê dikirin, mastê xwe çê dikirin, her tiştê xwe çê dikirin. Gava ku em dîrokê mêze dikin ki zanîstî ji kîlera jinê derketiye ama ew babik sawarî jî ev zanîstiya jinê nabîne, jinê jî nabîne û hinda dike o zanîstî jî dibe ki min çêkiriye, jin çê nekiriye. Ama em baş zanin ki jiyan li ser keda jinê ava biye. Yani dîrokê da jî keda jinê qandî dîrokê kevne jiyan li ser keda jinê ava biye. Rast e. Em ji bo pêşerojê jî serkeftinê ji te re dixwazin. Em hatin dawiya bernamayan xwe. Tu dixwazî gotinê tê dawiyê em bigirin? Jin ji xwe di nava berxwedanekî da ye, di nava jiyanekî tundî da ye, berxwedana xwe dide. Lê gerekî em çawa em bêjin, pergal gerekî degîş bibe.
gerek pergal hinki degüş bibe ki pergar avabunya xo li ser jinê dike tev li ser jinê kar dike tev li ser jinê tîne ji ber wî gerekî pergal hene xwe ji alî jinê da ji alî polîtîka li ser jina da gerekî dûz bike. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernamayan xwe ji bo tevlîbûniya te em dîsa spas dikim bir sene var tu herêbî û em serkeftinê ji te re dixwazin. Heta bernameyek tu nê bimînin xêr û xweşî de bi xatirê we dem baş.